Senê em ji bo van tehdîdatê Tirkî yanî yanî pêwîst e mero hebkî li dîrokê vegere. Wê çaxa ge ge Koban ket xeterê me dî îtîfaqiya Dihokê çêbû. Yanî bi mûcibê wê îtîfaqiyê bi mûcibê îtîfaqiya Dihokê pêşmerge ji Îbrahîm El Xelîl meşiyan hetanî çûn Kobanê û musaheme kirin di tehrîra Kobanê de. Wê çaxa ge pêşmerge di wir derbas bûn, eynî Erdogan bû, nefsa vî reîsî bû li Tirkiye û Erdogan hukum dikir, bes çê xitaek çêbû, xitaek nuva Kurd giş îtîfaq bûne li ser meselakê û û ev îtîfaqiya Kurdayî û Kurd qebûl nakin nû Koban bikeve û bi mûcibê wê wek dibê ev îtîfaqî çêbû. Em hebkî fêdê ji vê tecrîbê bikin, Îro wê çaxa ge ev yanî PYD'ê gel xwe vegerin, dev ji van kiryarê xwe bigerin û karibin wek dibê bi rîayetek Emrîkî ew û ane kesê wek dibê tiştekî îtîfaqek çêbibe, bi mûcibê wê pêşmerge derbas bin, îtîfaqek wek dibê bi tevayî çêbibe ji bo yanî bê xuyanê kirin û ev îdara a ge çêbibe, a ge îtîfaq ser bibe, ev îdare Ne a PYD'ê ye, ne a PKK'ê ye, ev îdare wek dibê Kurd tev di îdara wê dikin. Di vê haletê tenê de mumkin e yanî ev karîtet bi serê miletê me neyê û wek dibê deverên Kurdî di Rojhilatî Feratê de, Kurdistana Sûrî, Koban, Cezîr yanî ev kesana wek dibê ev menatiqana ew jî wek Efrînê karîta bi serê Efrînê de hatî bi serê wan de neyê. Ev bi rastî ev bi wan ve girêdayî, PYD'ê ve girêdayî ge karibin wek dibê yanî yanî mejiyê xwe hebkî biguherin û şeraketê qebûl bikin. Ev xutwak baş wê Emrîkan jî deam bikin û wê Ewropî jî deam bikin. Û ya Tirkiye tu dibê PYD hakim in ne PYD'yî ve wek dibê îdare Kurd giş hukum dikin. Ne YPG'ê tenê va pêşmerge jî hene. Bi rastî ev fursa wehîdî gel pêşiya PYD û Emrîkana heyî ge karibin vê meseleyê bikin û ev karî ser bi serê miletê me.